Sala perwerdeya 2025 an û 2026 an li Kobanê jî bi dayîna bawernameyan bi dayî bû. Bi vî awayî jî xwendekaran îsal bi minhacên Rêveberiya Xweser xwendina xwe kirin û bi kêfxweşiyeke herî mezin jî sala perwerdeyê bi dawî kirin. Bi vî awayî endama Koordînasyona Perwerdehiyê jî Fatma Şêx Osman diyar kir ku sala perwerdeyê bi serkeftî derbas bû ku xwendekar hemû jî bi serkeftî derçûn. Îro sala xwendinê bi dawî dibe li Kobanê û gundewarên Kobanê. Xwendekarên qonaxa seretayî, navîn navîn amadehî karnameyê xwe werdigirin. Em bêjin bi ji devla xwendekarên refa neh û bekelorya ji ber ku ewna yê amadehî ne an em bêjin xwendekarên bawernameyê wê bigirin demên pêştir e. Rastînê 2025 2026 ne salekî normal bû giştî li ser herêma bi terkê Kobanê derbas bû. Saleke di zor û zehmetiya de, di dorpêçê de, di şer de, di berfê zêde de li ser xwendekaran derbas bû em bêjin. Saleke ku ew şer û dorpêça Di bandor li ser proseya perwerdeyê gelekî kir. Belkî li hin deveran em bêjin ji ber rewşa şer koçber derbasê dibistana bûn wekî em bêjin dibistanê bajêrê bi xwe de koçber derbas bûn. Ew xwendekarên qonaxên seretayî dibistanên seretayî bûn ji xwe. Ew xwendekaran hinekî ji proseya perwerdeyê dûr ketin. Lê pişt re bi dawî em ê berî sala xwendinê bi dawî bê bi her du heyvên wê bi dawî hinekî ew tişt hatine derbaskirin em bêjin. Zextekî mezin li ser xwendekaran bû, ser mamostan bû ta ku en kêm yanî ku mitriyal xilas nekin lê hema bervedawî ew mitriyala biçe. Giştî encam baş bû tevî zor û zehmetiyan, tevî şer, xwendekar, mamoste berxwedan ta ku ew proseya perwerdeyê sala 2025 an 26 an bi dawî kirin. Îro jî encamê wê xwendekarê me giştî karnameyê xwe digirin. Em bi vê munasebetê kêfxweş in. Û em serkeftinê ji hemû xwendekarê xwe re dixwazin û em sala xwendinê jî li wan pîroz dikin.